Ay Şehînşahê Muezzem Heq nîgehdarê te bî. Sûreyê Înna Fetehna di rûmadarê te bî. Ay Şehînşahê Muezzem Heq nîgehdarê te bî. Sûretê Înna Fetehna di rûmadarê te bî. Daîma menzilgeha sûra te bi te burca şeref. Tabi'ê ferxende û bextê se'îd yarê te bî. Daîma menzilgeha sûra te bi te burca şeref. Tabi'ê ferxende û bextê se'îd yarê te bî. Seb'eyê seyyare û neçerxê sergerdan bivê. Gird û şû, gird şû dewrê eceb der xizmet û karê te bî. Seb'eyê seyyare û neçerxê sergerdan bivê. Gird şû dewrê eceb der xizmet û karê te bî. Ma hîtaba dewletê yek perta wek şem'a te bît. Afîtaba ref'atê berqek ji enwarê te bî. Ma hîtaba dewletê yek perta wek şem'a te bît. Afîtaba ref'atê berqek ji enwarê te bî. Lam'ê fetha ezel berqê ji ber tacê te dêt. Kewkeba se'da ebed necmek ji seyyarê te bî. Lam'ê fetha ezel berqê ji ber tacê te dêt. Kewkeba se'da ebed necmek ji seyyarê te bî. Berqê sebûhî ku îşraqê li sedcanan didit. Ew ku keşfa dil dikit remzek ji esrarê te bî. Berqê sebûhî ku îşraqê li sedcanan didit. Ew ku keşfa dil dikit remzek ji esrarê te bî. Ayeta fethê ji nesra te ku her menşûrî bû. Şehsiwarê ferrê subhanî elemdarê te bî. Rayeta fethê ji nesra te ku her menşûrî bû. Şehsiwarê ferrê subhanî elemdarê te bî. Ney tenê Tebrîz û Kurdistan li ber hukmê te bin. Sed wekî şahê Xurasanê di ferwarê te bî. Ney tenê Tebrîz û Kurdistan li ber hukmê te bin. Sed wekî şahê Xurasanê di ferwarê te bî. Gerçi der iqlîmê rabi hate textê seltenet, Padîşahê heftê iqlîman selamkarê te bî. Gerçi der iqlîmê rabi hate textê seltenet, Padîşahê heftê iqlîman selamdarê te bî. Padîşahê, padîşahê, padîşahê heftê iqlîman selamkarê te bî. Roj baş, dem xweş. Silavê Xwedê li we be. Ez beniya vaya jî çawa dibêjin deh beyt ji şerê şerê rehmetî Melayê Cizîrî min xwest vêna wek berêz Şêx Sîrac ê Xiznewî wek wî bêjim. Wî bi vî rengî gotî wilo jî sekinandî dest pê kirî wilo sekinandî bes ew bi xwe ew şerahan yanî ji wêna di derbaş bi qindir vê gelkî dirêjtir a. Lê wilo sekinandî me ji wilo wek wî kir min jê zêdetir nekir. Û ji we venaşêrim bi rastî jî gelek gelek zehmet bû yanî min gelek prova û tedrîb û egzersîr kirin heta nû qîraet piçkî bû wek avê yanî. Te bala we bala xwe dayê dê. Ez çi mero çi dikar bêjim. Îca wextê ku Ehmedê Xanî di nefsa medresa salekê li wir jî xwend, di nefsa medresa a Melayê Cizîrî xwend, sala xwe xelas kir jî û şehde jî stand. Taban ev ya zêde bû ha berê yanî ilmî hebû, şehdî wî hebû. Bes bi hevalê xwe re gelek ezîz îca çûn ziyareta a gora a Melayê Cizîrî. Bes Ehmedê Xanî gelek esabî bûbû, qeherî bû, jê qeherî bû got îca hevalê wî jê re got çî mesele çî? Ê got erê erê bes ez fêm nakim çima Çima wê methê ê siltan bide? Wê çima methê siltan bide? Got ma çilo ye? Ê got mero methê Xwedê dide ê pêxember dide, mero ê siltan nade. Yanî ê xelîfeyê Osmaniya ye. Bes dûrî jî ca wextek ma xeyîdî bû jê hevalê çiqa jê re got berî em dev ji medresê biqerin em herin kemayê tê efû bike û tê xatirê xwe jê bixwaze jê re dua bike. Wella qayîl bû Û çûn dîs ziyareta gora wî na û dua gelek jê kirin û ji îtiraf jî pê kir ku ji nahiya belaxetê di a şi'rê de yanî ez ji binî ve nagêm yanî Ehmedê Xanî nage wî niha. Û min ser we gelek dirêj kir ser mesela Ehmedê Xanî bi rastî ez dikarim gelek tişta bêjim. Ber ku min derkê semînerek ji bo hevala ji min xwestibû min semînerek çêkir ji bo wextê cemîyek hebû komele yanî bi navê Hebûn ji min xwestin ku ez çêkim. Min çêkiribûm lêkolîn jî gelek çêkiribûn. Ehmedê Xanî merivekî pir hêjayê rehma Xwedê lê bû û melê Cizîrî bijî û miriyê we bijî. Yanî hûn karin bêjin teqrîben bizrê qewmiyetê ji wî na dest pê kir. Ji wîna dest pê kir. Em dirêj nakin ji ber ku babet ne ev e. Înşallah der bide ku mecal bû em ê yanî wile dibêjin xalên balkêş û seroke em ê ji war bêjin. Tisê min ji we nabe, hûn ê ji min qebûl bikin, kêmasî li dawiya dawî xaseten hebû. Min gorin kim sê derbe teqrîben min hewale kir heta zebitî. Hûn ê ji min qebûl bikin virengî emanetê Xwedê heta carekî din bibîn xêr û xweşiyê de. Silav û rêz bi xatirê we.